Xaseten ewêd ku şerbet hebin bê logo nahêne wergirtin û nahêne firotin. Lijnêd me yê di qaymeqamiyê ger jûra çavdêriya bazirganî me yê rast pardî rojane seredana bazarê bikin bo wan ewêd ku giraniya bazarê dibine egerê hindê ku bazar giran bît û kelûpel giran bît û xwarin giran bît û ewane hemî dê îcraatê gelek tund derheqê wan de wergirîn ewêd ku heyva pîroza Remezanê îstîxlal dikin bo hindê ku behayê tişta û kelûpela giran bikin. Rêveberiya Saxlemiya Akrê biryarê gelek baş derê xist bîn xaseten bo ewêd ku şerbet û beqlawe û wa tişta difiroşin. Xaseten ewêd ku şerbet hebin bê logo nahêne wergirtin û nahêne firotin. Ewe jî hemî bo hindê ne bo saxlemiya hawilatiyên me ne ku hawilatiyên me şêweyekî saxlem Remezana pîroz rêve bibin. Hemî mamostayên me yê ayînî me yê rast bardî ku ser minberê xwe agehdariya hawilatiyên me bikin ku harîkariya me hikûmetê bikin bo hindê ku em bişên ew tecawuz û ew rêgiriyê têne kirin ser şosta û ew xelkê tên tiştê xwe şosta difiroşin çiku ew jî dê bîte bargiranî bo dikandara ew dikandarê ku tiştê xwe dikanê de difiroşî ger şosteyê dê gazin dakin dê bêjin em ê zerîbê deyn em ê heqê avê deyn heqê kehrebê deyn. Berhindê ewe dihêt beramberî min her nefsî tiştê min firoşît. Îca me bi serokatiya bajêrvanî jî rast pardî ku îşela wê karî rabît û baştirîn şêve eger Xwedê hez ket ev sale jî dê remezaneka pir xêr û bereket rêve be înşela.